Prensîba 11, Serkeftin li ser tirsê. Divê em nehêlin ku tirs me asteng bike ku em di jiyana xwe de guh nedin banga Mesîh ji bo ku em bi daxwaza wî bijîn. Bingeha vê prensîbê hevokek e ku Îsa ji Petrûs re di Mizgîniya Loqa 5 û beşa paşîn a ayeta dehan de beriya ku bibe şagirt û şandî gotiye. Mizgîniya Loqa 5, 10, 11 Tirsa Petrûs, Netirsin! Ji niha û pê ve hûnê niçîra mirovan bikin û gava ew bi her du qeyîkan hatin hişkiyê, wan her tişt hiştin li pey wî çûn. Netirse! Sîmon Petrûs, ji niha û pê ve hûnê niçîra mirovan bikin û gava ew bi her du qeyîkan hatin bejiyê, her tişt hiştin û li pey wî çûn. Ji bo ku em tirsa Petrûs û cewhera vê tirsê fêm bikin, divê em fêm bikin ku Îsa bi Petrûs re berî çend meh berî li Orşelîmê li Beytunayê ne li ser Deryaya Celîlê an li herêma Celîlê hevdîtin çêkir. Wî ew bi birayê xwe Endraw re dît û heke em jiyana Endraw lêkolîn bikin, em ê pê bihesin ku giyanê wî ji Petrûs li hember Xwedê hesastir bû. Ew bi karê masîgiriyê mijûl dibûn û dibe ku Petrûs berpirsiyar bû û Zebedî bavê Aqûb û Yûhenna xwedayê kar bû. Û Petrûs, Andreus, Aqûb û Yûhenna hevparên hev bûn. Piştî vê yekê Andreus çû Orşelîmê û li pey Yûhennayê îmadkar çû. Em tam nizanin çi qewimî. Lê dibe ku Petrûs bihîstibî ku birayê wî li pey Yûhennayê îmadkar bû û belkî wî fikirî her sê an jî hereketê parve kir ji ber ku bi vê rengî rêberên olî li ser Yûhennayê îmadkar dipeyivîn û wan rexne li Yûhenna dikirin ji ber ku wî dihişt ku mirov dev ji ola cihûyan an jî baweriyê berdin. Petrûs çû Orşelîmê û ji bo dîtina birayên xwe 100 mîl di rê de çû. Dibe ku ew çûyî ji bo ciyên ku masî difiroşin bibîne yan jî ji bo li Deryaya Navîn masîgariyê bike. Û sedem çi be jî wî Îsa di Mizgîniya Yûhenna 1:40 de dît. Mizgîniya Yûhenna 1:40 û 42 hevdîtina pêşîn a Petrûs û Îsa. Andreusê birayê Sîmon Petrûs yek ji wan herduyan bû yên ku Yûhenna bihîstibû û li pey wî çûne. Wî pêşî birayê xwe Sîmon dît, hingê wî jê re got, Me Masiya dît, me Masiya dît ku tê wetaya Mesîh. Wî ew anî ba Îsa, lê nirî Îsa jê re got, Tu Sîmonê lawê Yûhennayê, tu bi navê Sefa tê binavkirin, ku tê wetaya Petrûs. Andreus di rêya Yûhennayê îmadkar re Îsa nas kir û li pey wî çû. Birayê wî Sîmon dixwest ku Îsayê ku ji aliyê Yûhennayê îmadkar ve hatibû îmadkirin, bibîne. Wî got, Hingê Îsa li wî nêrî ji aliyê mirovî ve wan berê hev nedîtibûn, gava Îsa ew dît, jê re got, Ez te nas dikim. Tu Sîmonê kurê Sefa ye yê ku bi wataya wê Petrus e. Ev bûyer bi mehan berî çêroka tirsê ya Petrus ku me çendek berê xwend qewimî. Li ber Gola Celîlê di navbera Îsa û Petrus de axaftineke mezin çêbû û Îsa hîn dikir ku elaleteke mezin li dora wî bû. Ji bo vê yekê ew li qeyika Petrus siwar bû û ji wê hîn kir. Petrus, Andreus, Aqob û Yuhenna li ser golê bûn û torên xwe girê dan. Mizgîniya Loka 5 4 û 5, diyalogek dijwar gava ku wî gotinên xwe bi dawî anî ji Sîmon re got, Biçin kûrahiyê û ji bo niçîrê torên xwe bavêjin, Sîmon lê vegerand û jê re got, Mamoste, em bi tevayiya şevê westiyane û me tiştik negirt. Lê ez ê li ser gotina te torê bavêjim. Dibe ku Petrus gelek westiyayî û aciz û hêrs bû. Lê dîsa jî hurmeta Îsa girt û got, Ez ê li ser gotina te herim û torê bavêjim. Paşê çi qewimî? Wan gelek masî girtin. Mizgîniya Loka 5 6 girtina gelek masiyan bi mucîze ye û gava ku wan wekir, wan gelek masî girtin û tora wan êdî têk diçû. Û Petrus jî poşman bû. Çima poşman bû? Gelek poşman bû. Mizgîniya Loka 5 8 10 Petrus poşman bû. Gava Sîmon Petrus ev yek dît, xwe avêt ber çokên Îsa û got, Ya Xudan, ji qeyika min derkeve, ji ber ku ez mirovekî gunehkar im. Ew û hemû yên ku pê re bûn, li girtina masiyên ku hatibîn girtin şaş man. Wisa jî Aqûb û Yûhenna her du kurên Zebedî yên ku şirîkên Sîmon bûn, bêguman dema ku Petrus li ser peyva te dipeyivî, di dilê Petrus de gelek gotin hebûn. Û ev tê wetayê ku ew ne kêfxweş bû. Xwedê bi destê Îsa bi awayekî teybatî bi wî re mijûl dibû û hêşt ku ew bibêje, Ji ber ku ez mirovekî gunehkar im, wî û yên hemû yên ku pê re bûn ji girtina masiyên ku hatibîn girtin şaş man. Her wiha jî Aqûb û Yuhenna her du kurên Zebedî yên ku şirîkê Sîmon bûn. Di wê demê de Îsa jê re got, Netirse! Û bi vê rengî em di nav Petrûs de çerçofeya tirsê dibînin. Pekê bingeha tirsê çi bû? Îsa carekî zêdetir gazî wan kir ku li pey wî biçin, lê wan qebûl nekir. Dibe ku Petrus bihîstibe ku Îsa di Mizgîniya Meta 6 Sûsisê de dibêje, Ey Petrus, pêşî li padşahiya Xwedê û li rastdariya wî bigere û ev hemû tişt wê li te bên zêdekirin. Netirse. Ez fêm dikim tu ditirsê ku kî dê xema malbata te bike. Dibe ku ev yek ji wan sedeman be ku Îsa jê re got, Tora xwe bavêje aliyê din û ew ê gelek masiyan bigirin. Çimkî Îsa dê xema wî bikira û ku hewcedariyên wî pêk baniya. Petrûs netirse, dibe ku ev heman tirs di nava Andra û Aqûb û Yuhenna de jî hebûya. Wan gelek caran Îsa bihîstibûn ku ew Kurê Xwedê ye hîn dike û wî dixwest ku ew li pey wî biçin û di dawiyê de wan guhdarî kir. Di mizgîniyên din de em dixwînin ku wî ew dîtin û ji wan re got. Li pey min werin û ew bi lez li pey wî çûyn û dev ji keştiyên xwe berdan ku ew werin wêrankirin. Beriya her tiştî nehiştin ku keştiyên xwe xera bibin, ji ber ku ev karê Zebedî bû û wî wisa domand. Dibe ku qezenca ji vê xebatê berdewam kir û ji bo alîkariya malbata malbata Petrûs û malbetên şagirtên din. Û fikra girîng ev e ku Îsa ji wan re got, Xem nekin, ji niha û pê ve hûn ê niçîra mirovan bikin. Lê ez ê xema te bikim. Petrûs, netirse. Û nehêle ku materyalîzm û hewcedariyên te jiyana te kontrol bikin. Kîtaba Pîroz dibêje ku her çar li pey wî çûn. Mizgîniya Loka 5, 10 û 11, Garantiya Îsa, Hingê Îsa ji Sîmon re got, Netirse, ji niha û pê ve tu yê mirovan bigirê û gava her du qeyik jî anîn bejiyê, her tişt hiştin û li pey wî çûn. Ew rêzek bûyer bû ku bû sedema vê biryarê ku li pey Mesîh were. Ev rê didê Pirsekê ku em lê bihizirin û bersîv bidin, bi çi awayî tirs me nahêle ku em canê xwe teslîmî Xwedê, daxwaza Xwedê bikin, tirsa redkirinê. Ma te qet pê hîs kiriye? Tirsa têkçûnê, te di temenê xwe de pê hîs kir? Ez nabêjim ku em nikarin têgihêştina xwe bi kar bînin. Ne jê ez dibêjim ku divê em biryarê ehmaqî bidin. Sedem ev e ku Petrûs li hemî îmkan û hêmanên dinihêrî û difikirî ku dê kî xema malbeta min bigire wê çi bibe. Îsa ev hemû tişt fêm kir û ji ber vê yekê ew keramet çêkir, armanc ew bû ku ji Petrûs re bibêje, Ez Xwedê behrê û masiyan im. Ji ber vê yekê netirse, çimkî ez ê li te miqate bim, ez Kurê Xwedê me. Xwedê daxwaza ku em têgihêştina xwe bi kar bînin, lê ne tenê ku xwe bispêrin wê jî ber ku yekem ceribandina ku dema ku em rastî pirsgirekekê derdikevin ev e ku em hewl didin ku wê bi awayê xwe çareser bikin. Divê em li ser wê bifikirin û mêjî bi kar bînin, lê di dawiyê de Ne lazim e ku em pişta xwe bidin rewşa xwe de ku ramana me nebe mirovî her çendî ku em bêjin em xiristiyanî nin. Bi hemû dilê xwe bi Xudan ewle be û xwe nepispêrin têgihiştina xwe, di hemû rêyên xwe de wî qebûl bikin û ew ê rêyên we bi rê ve bibe. Ev e ew dersa ku di wê rojê de Îsa ji Petrûs û şagirtên xwe re hîn kir û li ser vê yekê wan biryarek pêhempa dan û bûn şagirtên Îsa Mesîh. Me bihêlin em prensîba ku dibêje Serkeftin li ser tirsê. Divê em rê nedin tirsê ku em di jiyana xwe de guh nedin banga Mesîh da ku em li gorî daxwaza wî bijîn. Bînin ziman.